Belê. Kerem ka Zanko. Bele silavê Xwedê dubare li we bin û Xwedê we tevdeka biparêze dilovaniya wî jî li ser we bê. Ez dibêjim rastî seyda gelek seyda û gelek em ê bêjin rewşenbîr ango alîmê Îslamê pirê wanakê mixabin ev Qur'ana pîroz şaş pêşkêşî civakê kirine. Halbikê Qur'ana pîroz bi serê xwe ji bo got tam tê bigihê tenê zimanê erebî jî têrê nake. Yanî zanebûna erebî, zimanê erebî, famkirina zimanê erebî jî tenê têrê nake. Ji ber çi? Ji ber got tiştin hene di Qur'anê de ne bi rastî jî dibê go mihov textor bê, dibê go mihov mihendis bê, dibê go mihov zanyar bê, dîroknas bê, zimannas bê, olnas bê, civatnas bê, gelnas bê, ajalnas bê, azmannas bê, binerdnas bê. Yanî heta got vaqa tişta bizanibê encex tu karibê wê pirtûka pîroz tefsîr bikê. Tenê zimanê erebî, ez jî dizanim erebî, têrê nake. Ji ber ku Quran dervey bahwermendiyê pirê wê jî bi zanyariyê ve girêdayî ye. Yanî subhanallah me zêne berî 1400 salî Xwedê behsa tiştekî dike ku bi textoriyê ve girêdayî ye. Meselen dibêje dibê nutfa. Tu zanî nutfa ew nuqta avê ya ya ku ji enerjiya mirov çêdibe, ji edalatê zilama çêdibe û dikeve pişta mirov de û dikeve nava laşê jinê de subhanallah ev serê xwe emeliyeke textorî ye tu zanê seyda lê lê serê xwe yanî ji weke vê nimûnê jî hezarê nimûna hene di vir de pirê cara şaş dikin ya di duwa jî Xwedê gotiye di Qur'ana pîroz de ji me re diyar kiriye gotiye dev ji lehwa hedîsa berdin ango babeta filankes û filankes û filankes halo gotiye û filankes halo gotiye û filankes halo gotiye. Xwedê em em hişyar kirine tu zanê ser vî tiştî. Yanî Qur'ana pîroz de em hişyar kirine gotiye dev ji lehwa hedîsa berdin ew ê go tên dixwazin qaşo ewa Xwedê biguherênin riya Qur'ana pîroz biguherên dev ji wanakê berdin. Ew nakê ji xwe dibêje Xwedê ew nakê nelet kirine. Yanî ev yanî hedîsek çêbûye ya hedîs çi ye? Hedîs tercema wê nakê bi erebî hedîs kurdiya wê nakê yanî babet. Yanî em ê bêjin hedîsek di navbera min û Seyda de niha çêdibê. He? Ev hedîs wê yek li gora xwe binivîsênê piştî hezar salî wê bê wela Seydayê mala wilo gotiye. Ev ne rast e, tu zanê yanî ev tiştekî ku civatê şaş dike. Ji ber ku ji bo ku em şaş nebin Xwedê Quran daye ji bo hebê malima gelek mesele ketine ser hev da. Erê neka musade bika ez îdî li ser va gotinê te ez hinek talîqat na. Tişna ez ez dibêjim maluma zaf dirêj bê ya ji bîra dikim. Kam wisa niha mîkrofona xwe bigirim. Mîkrofona xwe bigirim. Mikrofonê bigire. Mesela Quran kitaba Allah Teala ye. Ji bo çi ya? Bi zimanekî erebî hatiye. Mesaja Allah Teala ji bo ku tu fêm bikî divê ku ewil tu bi erebî baş zanibî. Ne ewilo seresere, ne erebiya mehilkî ya nav millet ya rojana. Tu zimanê erebî, edebiyata wê, belaxeta wê tu baş fêm bikî heta tu ji Quranê Fêm bike lê beriya tenê jî ne bes a. Gaya Quranê çi ya? Ku îmanê û kufrê bi me bidê naskirin, eqîdê bi me bidê naskirin, tewhîdê bi me bidê fêmkirin. Quran armanca wê ya sereke tewhîd e. Yanî me ji îbadetê taxûta me dûr bike, taxûta me bidê naskirin, berê me bidê la îlahe îllallah, Allah tenê, tewhîda Allah Teala, em Allah tenê bikine îlahê xwe, bikine Rebbê xwe, Allah Teala çi ji me xwestiya, emrê wî, fermanê wî, helalê wî, heramê wî em fêm bikin. Ji vê fam esil gaya Quranê sereke ev e. Ji bo ku tu vê dê fêm bikê tu bi erebî zanibê besî tê ya. Yan jî wergera wê bi zimanekî ji te re werê kirin bi zimanekî ku tu jê fêm dikê tê fêm bikê. Lê belê hinek meselê Quranê, mijanna Quranê hene divê ku êdî alimekî ku ders ji pêxember girtî Pratîka wê, uygulama wê, tefsîra wê ji pêxember dîtî. Mesela sehabiya ji pêxember aleyhissalatu vesselam girt. Sehabiya jî derbasî tabiîna kir. Tabiîna jî derbasî wê dî kir. Wî derbasî wê dî kir. Wî derbasî wê dî kir. Tişne meselena Quranê hene. Divê ku îlla li ber destê seydayekî em fêr bibin, hîn bibin. Baş e, Meseleyê Seyda dixwazim vir de pirsekê bikim. Seyda dixwazim Seyda dixwazim pirsekê bikim ji kerema te saniyekê. Ne çênabe iştegalîya min werê qut kir mezem ya te qut nekir tu jî em qut neka. Na na çênabe. Divê ku mijar min jî hene bi dersîtî em bixwînin. Weke niha meseleyê textoriyê. Tu çiqa kitab ne textora tu bixwînî jî tu nabê textor. Heta tu neçê fakulta, tu fakulta. Tu li wê dirê. Tu textorek, bijîşkek ji te re wê dersa textoriyê nebêjî û wê kitabê bi te nedê şîrovekirin û piştî şîrovekirinê tu neçê nexweşxanê li qistexanê li ber destê wî tu pratîkê uygulemê de Tu wê kitabê tu nebînî, dîsa miho wan mijarê textoriyê miho fêm nake. Erê temam tu bixwînî ji xwe re tê tişkina fêm bê. Êdî Îslam jî, Quran û Sunet jî divê ku li ber destê seydayekî perwerde û eğîtîma wê, telîmata wê divê ku em bisên. Ha ha. Êdî em wene mesela rast a. Ayetên Quranê hemû jî me got ji bo tewhîdê ye. Heta wê tewhîdê bide fêmkirin di binî de carna îşaretî ilmê astronomiyê dike, îşaretî tibbê dike, îşaretî matematîkê dike, îşaretî hendesê dike, îşaretî kîmyayê dike, ilmê textoriyê, muhendiziyê, civaknasiyê hene. Lê belê avana têdî ji ehlê wê pê pirsê. Allah Teala dibê fesalu ehle zikrî in kuntum la ta'lemun. Got bû mesela textoriyê, mesela zîraet, mesela cografya, mesela astronomiyê êdî her kesî tê ji ehlê wê tê bipirsê. Lê welew di wê ayetê de nuqteke îşareteke li ser astronomiyê hebe jî, esil gaya wê Quranê ne ew nuqte astronomiyê ye. Esil gaya wê tu ji xwe re eqîde û îmanê û tewhîdê, îman û kufrê tu ji hev nas bikî, tu xwe bi tewhîdê bigirî. Esil gaya ew e. Lê êdî mucîzeke Quranê jî ji bo ku Quran mucîza di binê wê de îşaretî nuqteke textoriyê jî dike. Haydî gava textorekî musliman. Vê Quranê bixwînê, textorekî musliman, yekî textor musliman e, vê Quranê bixwînê, wê ji xwe re ewil mana eqîdewî, tewhîdê, îmanê wê bigirê û êdî piştî wê ji bo ku textor e, wê wê nuqta textoriyê jî wê fêm bike. Lê min ez min fêm nedikir. Mesela min dersa wî textorî got, ez dersa wî textorî wê ayetê jê re dibêjim. Wate got ji wî textorî re. Ew textor mecbûr e were li ber destê alimekî. Yanî mînaka ser xwe tênim yanî nego haşa yan ez xwe mezin dikim. Ew textor Divê ku li ber destê seydayekî wê Quranê bixwînê ji bo ku tê de eqîde û îmanê fêm bike. Gava ji wî seydayî eqîde û îman fêm kir, ha ji xwe re dersa îmanê jê girt ji wê ayetê. Îdî bila ew textor îdî bi ilmê xwe yê textoriyê, berçavka xwe ya textoriyê jî, laboratuara xwe ya textoriyê jî bide ser wê ayetê, îdî ew ê hikmetine textoriyê jê derxê. Ev ê astronomiyê mesela. Ez ê ayetê jê re mane kim. Allah Teala dibê însanê mu'min qelbê wî vekiriya. Yeşreh sadrehu lil îslamê. Dilê wî ji îmanê re divekê. Lê ê kafir qelbê wî teng dike. Qelbê wî teng dike, qelb dilê wî teng dike keennema yes'adu fis-semai. Weke ku berjorî asîmana dibê. Ez ê ji wî alimê astronomiyê re tê li ber destê min dixwênê mana Quranê ez ê bêmêzina însanê musliman dilê wî hol ferreha, şerha, vekiriya, singa wî dilê wî vekiriya. Însanê kafir jî dilê wî teng a. Dilê wî teng, teng, teng weke nefesa wî were girtin weke yekî ku berjorî asîmana bê. Ez ê vê ayetê jê re mane kim û xilas. Ez ê bi însanê kafir dilê wî teng a. Lê çilo teng a weke yekî ku berjorî asîmana dibe. Îdî çawa? Ma qey çi eleqe pê heye? Îdî ew însanê astronomiyê îdî ew ê fêm kê. Ha yê bê wela rast a. Çiqa em ho berjorî hewa dibê, bi hewa ve dikeve oksîjen nîna. Hebê nebê Allah Teala îşaretî vê ayetê dike. Lê çawa însanê berjor dibe dilê wî teng dibe, singa wî tê girtin ji bêoksîjenîtî, bênefesîtî, naxwe însanê kafir jî teşbîhî wir kiriya, şibahandiye bi wê, hayîdî ew ê wê nuqtê derxê. Ew êdî ew yanî mesela wî ya, ew mijara wî ya. Ez bê nizanibim jî zirarê nade îmana min, lê çiqa êdî ev îsbat bibe, bêhtir êdî mucîza Quranê ew ê derkeve derva, Mucîza Quranê we îdî wiha ringa zehf a. Yanî lê gotibê wela ez ê hem xwe bikima astronomî, hem xwe bikime cografya, hem xwe bikime matematîk jî, hem xwe bikime fizîk û kîmya û filan teva ez ê xwe elmên me van qasa deqin ez Quranê fêm bikim ê hê zimrê te têrê nake got vaqa ulûma bixwênê te bê ewil ez ê fizîkê, kîmyayê, biyolojiyê, astronomiyê xwe di wa de zana kim bikime profesor ji nû ez ê werim Quranê xwênim. Ka ez tê de eqîde û tewhîdê û îmanê fêm bikim. Lê heta wilo emrê te têrê nake û tê bimrê, tê bê fizîkçîkî ateîstê mulhid, matematîkçî, coğrafîkî mulhid, hê te Quran fêm neke. Îdî ka ewil Quranê, îmanê û îslamê ji xwe re jê bistêna, xwe ji kufrê xilas bika, ha îdî peyra û îdî xwe di Quranê de xwe soba bike, îdî bê te çi mucewherat te jê derxistin û dîse jî behreke bêbinî ya heta qiyametê çiqa xezîna mucewherat jê wene derxistin, yaqût û mercan wene derxistin, xezîna wê naqedê. Em ê niha hineka derxin, nifşê pey me re wê hineke dî derxin, yê pey me re wê hineke dî derxin. Ne mimkun e ku însanê niha hemû profesor û muhendis li bigihîn hev ku bê em ê hemû heqaîq û deqaîqê Quranê jê derxin, nikanin derxin. Heta qiyametê wê hineke nû wê derkevin û derkevin û derkevin. Belê. Belê Seyda na na te te rengekî te ciwan got lê bi rastî jî Quran yanî li gorî got min lêkolîn kiriye te dî ez zimannas im ez çandnas im yanî bi rastî ez gelek zimana dizanim li gora wê neke ez karim ji nav hevdû derxim. Rastî erebî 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 zanim. Na erebiya te û got li ber destê alimekî tu dersa Quranê nexwînî ew erebiya te tenê fêm. Gelek ayetê Quranê hene mesela a ez ê niha ez ê ayetekê ez ê ji te re xwînim bi erebiya û tu bi erebî zanî tu wê dê fêm nakî. Heta tu neçê li ber destê seydayekî tu nexwînî tu wê dê fêm nakî. Ne dibe dibe go dibe dibe zimanê erebî jî çima xwedê zimanê erebî hilbijart zimanê Quranê ji ber go qewaîdiyen gramatîk gelekî fereha û manê wênakê kûr û dûr in. Yani ez jî vê tiştî dizanim. Ji ber wê yekê ez dibêjim yani tenê xwendina fermo. Mesela وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ فَلَعْنَةُ اللّٰهِ عَلَى الْكَافِرِينَ. Êna ev ne tarîxê re nas dik. Ev tarîxê ve girêdaye. Erê ev tarîxê ve girêdaye. Mesela Tamam tarîxê ve girêdaye. Musa Musa İsa tarîxa İslamê tu bixwînî seydakek meselê ji te re got tu tarîxa İslamê tu nexwînî te tarîxa İslamê nexwendî tu çiqa erebî zanibî here profesorê ereba ê zimannasê ereba bêne got hejawa ji İslamê nebê vê ayetê fêm nake. Erê erê ama bela siyerê eleqedar Rast ser hayat û jiyana pêxemberê me eleqedar e. Ya gelek va serok mesela Qeddafî Quran nizanîbû bixwînî. Qeddafî mesela ereba Fatihê dixwînî xelet dixwînî weke erebiya mihilmkî weke ştegalîya nav millet dixwînî. Ama Seyda ev mezinê Siûdî Qral Fahd Seyda ev ayeta gon hate xwend Seyda. Abdulezîz bû kî bû? Quran dixwend Quran xelet dixwînin. Mesela zarokek ez bibêjim zarokekî kurmanca got li hicirkê gundê xwe li feqaha na feqaha li ba dersa Quranê xwendibê Zarokekî kurmanca ku Quran dixwînê, Qurana wî rewatir e û rastir e ji Qurana profesorekî ereba ku heja wî ji îslama wî nîne. Her ereb nizanê Quranê bixwînê. Va gelek miletê me yê Sûrî têne vê dirê ayeta dixwînin ayetê we hemû xelet. Weke tu Nimûne. hevdû re diştexin weke zimanê mehilkî hevdû re Nimûne diştexin. Seyda, nimûne, nimûne min ji pirê, min ji pirê Seydaya û Melaya pirsiye min got, mesela ev ayeta ku niha taybetî te xwend, Subhanallah ev nakê bi heq ve girêdayî ye û bi tarîxê ve girêdayî. Yanî tarîxa berî îslamê. Mane îslam emrê wê 1400 sal e. Vêca ew olî dî Alo niha heye deng. Deng heye? Deng heye. Belê. Yanî ew ayeta gote xwend bi taybetî ez dibêjim bi dîrokê ve girêdayî ye. Tu zanê ji ber ku yanî dîroka ku derê dîrokê be? Dîrok ne mezêne dîroka hemû îslam in hemû ol li gora Xwedê hemû hemû îslam in lê ev nabêje divegerênê dîroka îslamê yanî dîroka îslama ya ew ya go yanî Xwedê ew dan lê ew ser neketin. Yanî ji ber ku kêmasî kitêbê wa de hebûn, kêmasî di ayetê wa de hebûn, ser neketin. Mana yesteftihûne ale lezîne keferû mana wê çi ye? Mana yesteftihûne ale lezîne keferû mana wê çi ye? Mana wê nake dibe. Wa kanu min qablu yesteftihûne ale lezîne keferû. Erê erê yesteflihûne yanî zora wa kesa dibin ew ê ku kufir bûn. Dibêje dibê yesteflihûn yanî zora wa dibin. Na, na, na. Çawa ne? No, no, ne zora wa dibirin. Na, yesteftihûne ne mana zora wa dibirin. Yesteftihûne ve yesteflihûne. Na, na, yesteftihûne. Ve kanu min qablu yesteftihûne alellezîne keferû. Ah, yesteftihûn yanî yesteftihûn weke dibêje ji wanakê tecribe digirtin, ji wanakê nimûne digirtin û ewê go ewê go berî me kufir bûn ew na ji me re bûne nimûne bûne tecribe û kêmasiyê wanakê di Qur'anê de tê dagirtin yanî duê. Xwedê hera heta tu neçê li tefsîrê li ber destê çêdakî tu nexwînî ana mezina Ema hava ya bes seyda tu ka ji me re bêje vê ayetê. Di tişna de hûn pêşketîna lê mezina ana heja we ji İslamê nîne. Xwe di İslamê ev ev miletê me yê Kurmancê Sûrî û Iraqê wa ji bo ku du kelîmeyê Erebî zanin Êdî tên xwe dikine pêşiya ulemayê şerîetê ku 20 sala sê sala dersa İslamê talîm û perwerda İslamî kirine xwe ji wan zanetir dihesibîn tê bare nîqaş û munaqeşê dikin emanet bila şeytan wan di vir de nexapêne ji xwe re dînê xwe bielmin. Yani em dînê xwe bielmin ha. Niha ê min pirsê min.